پشتی روژک جه شوتاندنا اتومبیلا پارێزەرê Kurd Rêzan Elmelle li bajarê Dirbêsiyê yê Rojavayê Kurdistanê wekû her tawanekê bê vekirina lêkolîn û lêpirsînê dûse hate tawandin û her di berdewamiya afirandina tevlîhevî û cîbcîkirina plana nehiştina jiyana siyasî û qirkirin û tunekirina dengên azad û pênûsên ne li gorî siyaseta PYD her wiha armançkirina serkirde endam û alîgirên enekesê Milîsên PYD rojnamevan Ahmed Sofî ji gundê Bana Qesrê yê bi ser bajarê Dêrika Rojavayê Kurdistanê ve revand. Fêrbûna zimanê Kurdî Ahmed Sofî televizyona Azadiya Rojavayê Kurdistan bizava azadîxwaza Kurd peyda bikit û yek hilwestî û yek biryariya wê gorîna 56 sala ser damezranina wê va îro bîdin xelkê gundê Swêdiyê Ahmed Sofî Ark TV Dêrik. Ji derên arkê dana diyarkirin ku şeva borî milîsên PYD bi şêweyekî hovana girtin ser mala nûçegihanê me her wiha nûçegihanê Rêbaz News rojnamevan Ahmed Sofî da ku wî biravînin. Ji derê tekez kir ku Ahmed ne li mala xwe bû lê milîsên PYD li şûna Ahmed kurê wî revand û li cem xwe wekû rehîne hêşt ta ku Ahmed xwe radest bike. Piştî ku Ahmed Sofî xwe radest kir çekdarên PYD kurê wî serbest berda û rojnamevan Ahmed revand. Ji derê balkişan serweyekî jî ku dema girtin ser mala Ahmed Sofî endamê Encumena Herêmî ya Pedekesê her wiha endamê Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistan Sûriye rewşek ji metirsiyê û qerebalixiyê li cem şîniyên gund afirand. Her wiha dûr ji rewişt û prensîpan serderî kir û ew revand ji bo ciheke nediyar hate birin û taniha tu agahî li ser wî tunene. Ev yek di demekê de tê ku nûçegihanê me Sabrî Fexrî endamê Komîta Herêmî ya Pedekesê hîn jî revandiye û deng û basên wî tunene her wiha çarenivîsa wî nediyar e. Ku di pêncê çileya îsal de li gel Bawer Mella Ahmed nûçegihanê Yekîtî Mîdye derengiya şevê û bi heman şêweyê û bi şêweyekî dûr ji rewişt û reftaran her du rojnamevan revandibûn. Li piştî 5 rojan Bawer Mella Ahmed serbest hate berdan. Ji bilî navên ku hatine ziman bi berdewamî serkirde û endamên partiyên enekesê têne girtin û revandin her wiha têne surgûn kirin ku di demên borî de bi dihan ji çalakvan û rojnamevan hatin revandin. Di meha borî di nehê meha çileyê de Abdurrahîm Temê endamê Encumena Xucehiya Serêkaniyê ya Enekesê her wiha endamê nivîzgeha peywendiyên giştî ya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê lê Dirbêsiyê hate revandin û di dehê mehê de serbest hate berdan. Di 18 meha çileyê de heman milîsan rojnamevan Jîndar Berekat ew jî nûçegihanê Yekîtî Mîdyayê ji cihê karê wî li Hesekê revand û telefon û gojmek pere bi buhayê $19,000 ji cihê karê wî ya guharîna diravan dizîn. Piştî çend demijmêran serbest hate berdan lê rastî işkenceyeke tund hatibû. Di heman demê de Enes Saîd Hemê ku endamekî Partiya Yekîtî Demokratîk Kurdistanê ye ji taxa Salihiyê ya Hesekê revand. Bi heman şêweyî hate lêdan û eşkencekirin û gojmek pere bi buhayê $300 û 75,000 lêreyên Sûrî jê dizîn. Pişt re serbest hate berdan. Sala borî ji kiryarên revandinê bêpar neman. Di 17 meha têrmeha sala 2021 de bi tûmetên dûr ji rastiyê çar ji endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye hatin revandin. Navên wan jî evin: Mihemed Diham Eyo endamê desteya rawişkariyê, rojnamevan Mihemed Ahmed Salih endamê Encumena Herêmî, rojnamevan Barzan Husên endamê Encumena Şaxî, her wiha rojnamevan Ezidîn Melle endamê Encumena Şaxî ya heman partiyê ku li bajarê Qamişlo di heman dîrokê de hatû revandin lê di çarê Tebaxê de serbest hate berdan. Her wiha Abdulgefar Mihemed endamê Encumena Herêmî di Xucehiya Şehîd Nisreddîn Birhek de ku di 21 sala borî de hatiye revandin. Her wiha Feremez Abdulkerîm Hacî Ebdî ku endamê Encumena Şaxî ya Pedekesê ye di 13 tîrmeha sala borî hatiye revandin taniha tu agahî li ser wan tunene. Ev yek di demekê de tê ku lîsteya Enekesê ya ku navên revandiyan pêşkêşî fermandariya Qesedê kiriye tu zanyarî li ser wan tunene ku navên wan jî evin: Serkirde Behzad Dursun endamê Polîtbûroya Pedekesê di 24 Cotmeha sala 2012 lê gundewarê Dêrikê hatiye revandin. Çalakvan Nîdal Osman bi serkirde Behzad Dursun re hatiye revandin. Parêzer İdrîs Alo endamê rexistina Efrînê ya Pedekesê di 8 mijdara sala 2011 li Efrînê hatiye revandin. Ahmed Sîdo endamê rexistina Efrînê ya Pedekesê di 9 Cotmeha sala 2013 li taxa Şex Mexsûda Helebê hatiye revandin. Fuad İbrahîm endamê Xucehiya Dêrikê ya Enekesê di 2 Adara sala 2017 li gundewarê Dêrikê hatiye revandin.
Çalakvan Emîr Hamid endamê rexistina soz ya ciwanên Kurd di 11 çileya sala 2014 li Dirbêsiyê hatiye revandin. Cemîl Bavê Adil di 13 tîrmeha sala 2012 li bajarê Qamişlo hatiye revandin. Tevî ku danûstandin navbera enekesê û peyênekê de dest pê kirine û diyarkirina çarenivîsa girtî û revandiyan merceke sereke ye li cem enekesê ji bo serxistina danûstandinan lê rêveberiya PD wê mercê paşguh dixe û taniha li ser nediyarkirina çarenivîsa girtiyan û kiryarên revandinê di dermafên endamên enekesê de berdewam e.